Em ê niha berê xwe bidin bajarê Qamişlo temaşevanê hêja li wê dekê nûçegana me Cûdî Elî hazir e. Wê çalakiyek were lidarxistin ji bo buhabûna kel û pelan di vê dema dawiyê de. Her wiha êdî rewşa xizmetguzariyê jî li beled nebaş e li bajar. Bi taybetî kolanên wêne gelekî xerab bûne. Demê dawiyê de me gelek rapor ser çêkirin. Xelk gazinan dikin ji bo nakê van riyên xerabe. Şaredarî jî bê bersiv e temaşevanê hêja. Ji bo nake me bêtir rewşê nas bikin binê bê li ser erdê li wê dekê çi dibe. Em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cûdî Elî li gel me hazir e. Cûdî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir em ji te nas bikin Cûdî. Daxwazên van kesên ku ev çalakî ro li dar xistine em dixwazin yek bi yek wan daxwaza bizanîbin. Gelo tenê ji bo nake buhabûna nirxê kel û pelan e yan jî tiştin din meselê de yê kerem bik. Belê a rast dema te û hemû temaşevanê ji xweş be. Îro li bajarê Qamişlo çalakiyek tê lidarxistin. Ev çalakî jî hem di nav de endamên partiyan hem jî kesayetên serbixwe hem jî civak her wiha parêzer gelek kes cihê xwe dina yanî gelek beşên jiyanê kesayetên ku di nava beşên cuda yên jiyanê de kar dikin cihê xwe di nava vê çalakiyê de digirin. Ev çalakî jî li cem Berîda Qamişlo li vê derê li tê lidarxistin. Ha weke hûn dibînin kombûn çêbûye. Her kesî bi nivîsekê sloganên ku rakirine vî awayî daxwaz dikin. Helbet daxwaz ne tenê aliyê beşekî de ye. Mirov dikare bêje hem di aliyê bihabûna embêran ku vê demên dawiyê çêbû, hem di aliyê bihabûna mazotê de, bihabûna kel û pelan ku di nava sûkê de çêbûye di encamê de gelek kesan dikanên xwe girtine. Yanî bi awayekî giştî Encamên dawî ku bihabûna ku di hemû beşên jiyanê de çêbûye, ev çalakî ji bo wê di heman demê de jî daxwaz ji bona başkirina beşên xizmetguzariyê di nava bajarê Qamişlo de û daxwaz ji şaredariya Qamişlo bi vê armancê îro roj ev kesayetên me gotinî derketine nava çalakiyê weke dîsa careke din ê bidim nîşandan. Yanî hemû sloganên wan diyar in. Ev tenê weke çalakiyekê piştî vê jî wê ev kesên ku daxwaza Nava çalakiyê de cihê xwe digirin wê bi meşekê berê xwe bidin şaredariya Qamişlo li wê derê jî daxwazên xwe ji bo şaredariyê pêşkêş bikin. Niha bi me re yek ji kesayetên Partiya Komînîst Ezîz Omer me re hazir e kerem ke vê derê. Ez dixwazim daxwaza we bigirim. Armanca vê çalakiya we çi ye? Hûn çi daxwazê dikin? Em giş hatin vir û teb'an bi seda êg ne li vir in û li cemî'ê enha'ê Sûrî û xasen muhafaza Cezîrê Em hatine mesela gê vê xelaa gi milet pê şewitiye, mazot, xaz, mewadê xîzaî, derman, misteşfeyat, muayenat, sînaa, milet nema karî têr nan bixwe. Lîzelîke em hatine dawê dikin û em daw dikin gi helik ji va ewdaê îqtîsadî û meîşî bê dîtin bî esra weqt mumkun. Alem hacirî, alem kes nema ji birçîna. Heta kengî wê ev wed'u wilo be. A di, em hatine, em daw dikin nîzamik wetenî, dîmiqratî, teqedumî, teedudî, la merkezî, temîn huquqil qewmiyat cemî'uha ve xaseten el kurd. Nurîdu nîzamen wetenîyen ilmanîyen teedudîyen bi esre'i weqtin mumkun ve la neqbel geyr la merkezîye. Hin tişt hene mirov dikare lê bisebire. Lê hin tişt hene misal wek em bêr ev demên dawî serê wê zêde kirin wek mazot ev tiştên herî zêde ku hûn dixwazin li ser wan. Yanî mesela niha se'ra mazotê, se'ra muwaselata, se'ra daxiliyata, se'ra gazê, se'ra mewadê xîzaî, se'ra xwarinê yanî nema maqûl e, milet nema tehmûl dike. Lîzalîke gerek ev cîhatê mesûl li vir di îdara zatî de helik serî Ji va ew dar bibîne. Dawên hawinê berê xwe bidin şaredariya Qamişlo jî. Armanc jî çi ye hûn ê li wê derê çi daxwazê bikin? Cardê em ê li wir dawa va tişta bikin, ewdaê îqtîsadî û meîşî nema meqûl e, milet nema tehmûl dike. We behsa aliyê xizmetguzarî xedemî jî kir. Li wê derê hûn ê çi daxwazê bikin? Û xedemê ma her tişt niha muwaselat ji vir heta Şamê biçinê, muayenatê etibaa, edwiye, misteşfeyatê xas, nan, mazot, gaz her tişt agirê sor e, milet nema tehmûl dike. Te tiştekî tu bêjî? Ez ê çi bêjim tişkî pir pir zehmet li vî welatê me çêbûye. Em nema zanin bê em çi bêjin. Yanî me 20,000 şehîd danîn. Ser tişkî vala. Ka na ne va na na bê na. Ge em nikarin her ser textorkê em nikarin têkevin misteşfakê de. Em nikarin xwe ra ji zarokê xwe bînin. Em ê hîn çi bêjin? Em li malê xwe rûnişînin yanî em şehadiyê jî bikin kes nema didime ji ber bi wan tune yê. Ma ne eybe heta vê derecê. Mazot buha kirinê û nan buha kirinê û gaz buha kirinê ji bo çi yê? Kanî ev xwîna me danî, kanî ev welatê me digo welatkî xweş em ê çêkin, em ê welatkî yanî bi ser alemê gişî keve. Kanî kanî ez tehediye dikim bi ekber mesûl kar muhaseba xwediyê em weldakê bike. Giş şirîkin. Ev kesên ku bihabûnê çê dikin werin muhasebekirin. Dibe bên muhasebekirin. Lanu vana ser xwîna milet dilîzin. Vana dixwazin berîkê xwe dagirin ser xwîna vî miletî. Ji bo çi yê? Niha ev tiştê wan dibêjin di aliyê Mwelda de wan darin gazinên xwe dikin. Zanin pê û ji ber dibêjin ê Mwelda dibê herin çi ji sê we derdikeve bikin. Ji ber muhasebe nake. Em ê herin belediyê, ey belediye dibê na berê heqê Mweldê bidin dûra. Kuro çima tu dawa heqê wî dikî çima dawa heqê vî welatî nake. Ev miletê feqîr, ev miletê ji birçî naketî çima dawa heqê wî nake. Ji bo çi yê? Ji bo çi dibê dibê Belediye ez tehediye dikim ki belediye ne ne reşwê dixwe ji xwediyê muweldate heta nikar muhasebayî bikin. Muhasebekirin. İnşallah bên muhasebekirin ma ez ne yeqînim ki bê muhasebekirin. Leennu İmam Ali aleyhisselam dê ma buniye ala batil fehuve batil. Çê nabe. Dibê welatê me ser tişkî heqiyê bê avakirin. Ji bo her yek heqê xwe bistîne. Ge ez îro xeltanim dibê muhaseban bibe. Û ge ez xwedî heq bim dê ez heqê xwe ji kê be ez bistînim. Bes welatê me wilo ye û bes bes her ro du ro her ro du ro em ê ji birçîna em nikarin nan bibin mala xwe em nikarin tişkî bibin mala xwe. Eyb e ez tehediye dikim gelek jê hene ev salek wan goşt neketî mala wan de. Û behca nikar têke mala wan de. Ji bo çi? Ji bo çi deriye sêmalka ew ê girtî bi xwe re nayê fewakê nayê gibê jî ew ê buhabûn bidin. Ew ê cimrikê bi qendil heqê deh derba bistîn. Ji bo çi? Ne eyb e, ma ne miletkî feqîr e. Û ne em Kurd tenê ne, Kurd û Ereb û Fille û û Aşûrî û Siryanî giş me re ne. Giş em nefsa birçîbûnê, nefsa ezabê em dixwin. Bes e, bes e ev welatê han wilo bikin. Daxwazên werin cî. Belê Aras bi rastî ev jî daxwazên xelkê ne ku niha Li vê derê daxwaz dikin ku rewşa aborî herêmê were başkirin. Daxwaza wan sereke ev e ku bi taybet ji kesên ku bihabûnê çêdikin weke gelek beşên jiyanê yên cenetoran gelek aliyên din ku bi hêvî ne ku ev çareseriyek di zûtirîn dem de jê re were dîtin ku ew jî karibin bi awayekî karibin tiştên xwe yên rojane pêdiviyên xwe yên rojane bi cih bînin. Bikarî bi hinek pankartên ku hatine hildan ji me re bixwîne, hinek partan pankartên ku di destê wan de lafîtat ji me re bixwîne. Cudî heger tu dengê min dibîst ez dixwazim hinek pankartê ku di destê xwepêşandêran de tu hevalê me yê kamîrevan êdî bibin ser em nas bikin bê çi nivîsandine temaşevanê ja diyar e înternet li gel hevala me yî nûçegihan çû. Niha em dikarin careke din berê xwe bidin wir hevalê me dibêjin êdî hinekê peywendî heye cudî bi destûra te be ew pankartê ku hatine hildan em dixwazin bizanîbin bê çi li ser wan hatiye nivîsandin tu hevalê me kamêrevan bi me re bibin alîkar. Belê rast em dixwazin ji vir dest pê bikin û bira hevalên me bibe ser yek bi yek û daxwazên wan li vê derê çi ne, ev pankêrtên ku li vê derê hatine rakirin, her kesî di aliyê beşekî jiyanê de daxwaza xwe biriya pankêrtekê kiriye. Dikarin bi vî awayî hevalê me ji we re dîmena bide nîşandan. Temaşevanê hêja bi vî rengî bû ev xwepêşandana ku li bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin weke we di pankartên wan de dinerînin kesên ku ji bo navçegehana me axivîn êdî destnîşan dikin dibêjin gereke her tişt êdî bi awayekî zelal eşkere bibin gereke gendelî di nava saziyê me de li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Daxwaz dikin ku êdî piştî vê çalakiya ku li kolana sereke ya bajarê Qamişlo li dar xistiye, piştî wê wê çalakvan berê xwe bidin şaredariya gel, xwepêşandanê wê li wê dekê berdewam bike û daxwazên xwe wê ji şaredariyê re bikin. Meseleya cenetoran yek ji pirsgirêkên sereke yên ku bi şêniya re derbas dibe, buhabûna kel û pelên rojane ku xelk dikirin, ev jî pirsgirêkeke temaşevanê hêja. Her wiha Meseleya kehrebeyê jî bi xwe bi serê xwe kehrebeya em dibêjin kehrebeya giştî ew jî pirsgirêk e. Xerabûna gelek kolanan ku êdî nema ji bo nakê çûn û hatinê dibe ew ya jî bi xwe bûye pirsgirêk di nava xelkê de bi taybetî piştî barana pir.